Li gorî pelgala kecekê civatên giştî yên kongra gel bi sondxwarina delegeyan dest pê dike. Delegeyên ku beşdarî civata giştî ya heştemîn bûne bi hemû zaravayên Kurdî metna sondê xwendin. Hakan Yetewî Demokratîk gel û peymanname de bû. Eser ew binemaya li beramber dîrok, mirovayetî û gel bi hemû behayekî pîroz suyên daxwam. Dibin hemû şert û merzen de ez irade gel esas bigirim. Ji bo avakirina Kürdistanekî azad, demokratik û konfederal bixebitim. Ji bo gelê Kürdistanê pelgalekî civakî, demokratik, ekolojik û giredayî azadiya jinê hedef bigirim. Li ser hemû rûmetên xwe yên pîroz son dikim. Azadiya jinê hedef bigirim. Dibin ala koma civakên Kurdistanê ji bo gelekî bir rexistin û irade. Dibin hemû şert û mercan da ez ê iradê gel esas bigirim. Ji bo avakirina Kurdistanekî azad, demokratik û konfederal bixebitim. Ji bo gelê Kurdistanê pergalekî civakî, demokratik, ekolojik û giredayî azadiyê jinê hedef bigirim. Ji bo gelê Kurdistanê pergalekî civakî, demokratik, ekolojik û giredayî azadiyê jinê hedef bigirim. Dibin ala koma civakan Kurdistanê de ji bo gelekî bi rexistin û irade û civakekî hemdem bixebitim. Em tu cana xwe ser hevona ro nebîn. Ez ê bütün nirxên partî wekî şilî çavê xwe biparêzim. û ez ê bi tebayî hêzî xwe tevlê bibim. Hevana rêvekî tevlê bibim. Sıradayı serokoku, komeku, peymanoku, şehitoku, mendenede, huzuyla kome müruvati u dirokte, sere her du şerefoku, sözdan, son veno. Ridaybiyen beraberi, şehida u nerxanete ve demokratika u xalki u peymannamekaş bûne. Ceser û îbnemaya we, cewrawerî û yerde û tarîx û însaniyetê û xalkî begird û nirxa pîrozekaş û qesem werû. Bavarım, toza baş zanım, her demli çolu çiyan, verevem serkeşin her